Di hefteya havirdorê de li Mîdyatê gelek çalakî li dar ketin. Zarokan ji bermayiyan kin şêkirin û bi wan defîleyek saz kir. Piştre biçûk û mezin her kesî li nav bajêr çop û bermayî kom kirin. Rêvebirên qezayê xelat dan zarokên ku herî zêde bermayî dan hev. Ji bermayiyan kin çêkirin. Ew li xwe kirin û li ser dikê nîşan dan. Defîleya rengîn di hefteya hawîrdorê de li Mîdyatê çêbû. Yanî ji bo dinyayê, ji bo ku dever em temîz bikin, em çopa dê ne ku dê ji bo dinyayê me tiştê xweş me re gotin. Yanî em gerek e em jî gora wilo û ji bo ku em öğrencî ne em jî tiştê wilo çê bikin. Îro tiştê nû me dîtin, tiştê me nedîtbûn me dît. Meelimî tiştê tirk dibin tiştek. Em karin bikin tiştek tişta tirk yanî tiştê yan yê tirk bê em nabêjin çop e em ê kin tişt waş xwe. Belediya me me programek hazir kir weke ku hûn dibînin ji bo xwendara ji bo xelkê deqena çewra me paqij bê. Qeymaqamiyê got em dikarin bajarê xwe bikin bajarê herî paqij û seranserê hefteyê çalakî li dar xistin. Biçûk û mezin li bîsîkletan siwar bûn ji seranserê kolana Cumhuriyetê çûn yên din. Çopa dang tavêjin em ê kom kin avêjine çopê. Me ve derê xwe spehî kirin ne çop bê bile hemû derê me spehî bê. Em hatine çopa wê bidine hev, em ê îro berê micad nerotê, em ji ber wê hatine. Em ê îro çopa dine hevdû da, însan çopê xwe neavêjine va da. Hûn wextê hûn davêjin îda ew nê pişman bin, wextê hûn hatine va da îda hûn nikarin tiştekî bikin ji bo wê çopa xwe neavêjine. Paşê hûr û gir hemî dilxwazan turikên xwe anîn li nav bajêr bermayî û çop kom kirin. Yanî em ê vada paqij kin ji bo ku ev ev der zaf newlitin. Me îro ji bo dinya temîz bê, dinya ki xweştir bê ji bo zarokê me û neslê me werê dinya ki hê baştir em ji derketin. Em ê na zarokê gelek mektebê me li vê dê. Em ê wana kê ji vê heya mehela Midyadê banî, em ê çopê erdê û gonsana avêtin wana bidin hevdu, em ê wilo misabeqekê nav wana kê de bikin. Giregirên navçeyê diyarî dan sê zarokên ku herî zêde bermayî anîn. Yê ewil bisiklêt, duyem skotur, yê sêyem jî goga voleybolê bi dest xist. Bînerên azîz em ê vê carê bi.